دەبچم جنێفێ کامیران حاج و ئەندامی کۆمیتەیە نویساندنە دەستورە سووری میوانی منە گەک کامیران خێر هاتی حەز دکەم بزانم ئیرۆ جڤینێدا و بەحسا چ کرد یانجی بەحسا چ هاتەکردن بله ئیرۆ بڕاستی گاوەکە gelekî cuda ji gerê çûyî îro dest pê kir di hemû gerê me got derbas bûyî her danûstandineka wilo me tiştek got wa tiştek got bey wan bikevna prosesa nivîsandina destûrê cara pêşiya em her du taraf melev kiriye gohêdî em prensîpên destûrê bêna civîna û em li ser prensîpên destûrê danûstandinê bin asî îro mecbûrê dest pê kir îro şanda hikûmetê di prensîpê siyadetê dewlet bêjinê de çend xal pêşkêş kiribûn xalê wêna gelekî helwa yanî qurs bûn li gor xwe nivîsandbû lê tiştê giring weke min gotî dest pê dike em vêca destûra Sûrî yeke nû em dinivîsênin û vê prosesê em karin bêjin îro dest pê kiriye. Başe berê we gelek caran digot ku şanda hikûmeta Sûriyê ji bo danûstandinên Cinêfê yanî di derbarê destûrê de ne ciddî ye. Vê carê heman helwesta xwe ya berê nîşan dide li hemberî opozisyonê yan jî bi rastî ciddî şamê hatiye Cinêfê? Tiştê me îro dîtî weke bê başareke xweş bû ji kêmayî ve yanî mirov karîbû bibîne got yanî birahekî ciddîtir hatine vê meselê behs bikin tiştê nivîsandî û pêşkêşkirî ne nû bûn berê jî behs kiribûn lê vê carê weka prensîpên destûrê nivîsandbûn ne hema tenê weke mudaxelekê yan jî ji bo acizîkê lê bi ser de weke min gotî ne gelkî zûyan bêjin wela sedî sed wê proses heta dawî çê lê ez karim bêjim heta îro gaveka cara pêşiya gaveka got em pê hesin ev komîta destûrê hatiye karekî tê çaverêkirin ku di ke kamîran tê çaverêkirin ku di van civînan da yanî van civînên çend rojan da hinek encam derkevin meselen bêhtir hûnê behsa çi bikin hûnê bigihîn çi encamê weke mişler gotî niha mesela nivîsandina destûrê gelekî proseseka muaqed û zehmet e me xwestibû wext werê dan ji bo nivîsandina wêna em wextekî deynin em bêjin şeş heyva de çar heyva de em xilas bikin heta niha rexê rejîmê xwe nedaye ber wêna bes weke min gotî gavê dest pê kir vê hê jî zûya em bêjin em ê kîjan mîkanîzmê vê ceghêna li hevkirinê ewana prensîpên destûrî pêşkêş kirin me rexnê xwe li ser gotin me dîtnê xwe li ser gotin sibehî em ê ji aliyê xwe ve prensîpekî destûrê me pêşkêş bikin ew ê vêca rexnê xwe li ser bêjin lê hê jî em melev nekiriye ka ji bo mîkanîzma em ê paşê çilo vana nêzîkî hev bikin hema tenê em ê axivin û neaxivin û paşê bê netîce hê wirda li hevkirineka sedî sed nebûya lê berê wê li wê ya got ew jî çê bibe me hêvî heye weke min gotî cara pêşiya gavek bi vî rengî tê avêtin di prosesa siyaxeta destûrê Pederson heta niha gelek caran gotibû ku hêviya wî di vê komîteyê de tune ye meselen tu dibêjî hêviya me heye Pederson jî bêhêviye ji van civînan Pederson vê carê hinekî bêhtir weke bê bi hostayî nêzîkî vê meselê bû ne gotinê zêda bi kêfxweşî gotin ne gotinê negatîv gotin gotin gavna baş tên avêtin û mecaverê got baştir bibe yanî dûyî mantiqî de iştihaliye Pederson ne reşbîne ne jî geşbîne divê bibîne ka ev danûstandinê vê gerê wê çawa bin wê tiştek jê derkeve hingî belkî bêhtir karibe helwestekê bistenê Ecende çi ye kek kamîran yanî ecendeyên piştî vê rojê ecendeyên civînên bê çi ne weke min gotî niha ji aliyê rejîmê ve wê di prensîpên destûrî wê pêşkêş bike ew jî îro siyadet te dewla bû ya bê wê li ser terorê wa bê ya me jî li ser mesela cêş û wana çilo hinek yani em
هناك برنسيب دستوري بيشكش بكن تبين سيادة القانون هيا جفاتا يا سيفيل أوجي وقالك برنسيبان بيشكش بكن جوانا هناك إن البجارتن هي أو صافي نوية لحتى درجة كده يعني بفي شوي خيات كي أبقراها. بله مثلا العربية جبركو كاميران في برسيز في شتبكم جبركو تد كوميتايا بتشوف كوميتايا تانك داي مثلا الجمهورية العربية السورية دروجافا ودايا وكأوبوزيسيون قلتنا العربية يروقوجي مداخلة كامل سروي عبو يعني ما قلت أبناف نافكي نيوترالا نافكي يك أي بيك هاتيا وأبدأ لي بيك هاتيا دي بنحسن وشوية دي ولاطينا و نجي صديق صد في نافك وري دانين نافكي جو لف بكن ها نافكي نوجي سوريا را هنا داينا بله هنا نافكي نوجي سوريا را داينا ابنا خستنا مايا بس ويتشي بيتشي نابي مبهوريام ده بريجي بقولي نافي الجمع چیه که کامیران ببرین ادکارم بزنه بم نافی که اپوزیسیون جبو سوری پیشکش دکه چیه؟ نه هي اپوزيسيون خوجي تدا نه یک آلینا بس بشك اپوزيسيون جمهورية سوريا باش بينه وبشجريا ويتكي وبشك جهة هي الجمهورية العربية السورية يعني من هنا نبى شرطيا يعني ام شو نكتنا ويا ده ليش برجو د كاغزا رژیم دا اب هبو يعني وك مداخله كيكر و ملف كرجو ابنا باشي مساله رموز دولتي لو نافي دولتي او الجهه دي وري او كرنا جهه سياده الدوله دا سياده الدوله ايش كيدير بله جالك سباس كاميران حاجو اندام كوميتاي نفساندنا دستور سوريا جنيف ميفاني